Navê me Emre Altûntû. Ez memleketê Majarên Êlihê Batmanê. Nêzîkî 15-16 sal ez jî li Îstembûlê didijim. Jiyana xwe berdewam dikim. Malbata min jî li birê Îstembûlê didije. Jiyana xwe dewam dike. Em 8 bira û xwişkek toplam 9 neferin, 9 însan. Bavê min Tiyamin û ez malekî danî. Meslekê min xebata min ser şîvekarî ye. Yani Tirkiyeyan jî bi erebî ressam jî re dibêjin. Şîvekar û hunera min yani li ser rûy yani rûçkê însan, rûyê însan ez ser tabloya, li ser tuvalê resim dikim, çê dikim, pêk dînim. Ez nêzîkî 3 sala, 4 sala vî îşî re, vî karî re meşgûlim, meşgale xwe dewam dikim. Min üniversiteyê zanîngehê min aslında beja min li ser têkiliya navnetewî û zanista siyasî bû. Tirkî jî dibêjin uluslararası ilişkî, siyaset bilimi. Vê bejê min qedan davîda min têkiliya min, alaqeya min bi siyasetê wekire nema. Çünkü kêfa min ji hezkirina min tunebû li hember siyasetê. Şûna ve min bala xwe, alaqa xwe min da ser hunerê. Nav hunera da jî en hunera ewk yani şêvekarî ji min re xweş hat. Weka em bêjin boyax, reng û bi vana xeyalê nava me, nav xeyalê me de wana dixwazim li ser tabloyê însana wisa ez çê bikim, pêk bînim. Vê hewa jî em vêga ciyem lê ne atölyem me. Atölya min nêzîkî binê apartmanê de bodrum qat e, yani qata bodrumê ye. Derke pişkî bê hewa ye, tarî ye, roj jî nabîne. Pişkî dengê jî ji xwe tu zanî me bi hewre me vebike. Resim yani alaqam aslında bir şikayetiye vam var. Şikayetiye ez nêzîkî 7-8 salê demê çûm mekteba yekemîn. Burada mamosteyê me boyaxa da destê me. Min jî wê demê raşt boyaxa û min ser wê kaxitê wê pênûsê me bi wan boyaxa min şeklekî xweş yani rengê temam renga min duyê resmî da duyê kaxîla min pêk anî. Maleka xweş çêkir, maleka wisa bi îngilîzî didî navaleka şînayî da bû. Pastoral jî re dibêjin, pastoral yani wisa heqeten wextî însan didî hem însan mêjê me rû ronî dibû hem jî aqlê me rû ronî dibe yani tişek wisa min çêkir. Ew roj demekî zarbûtiya min de mabû ew noqte piştîvekî 15-20 sal şûna jî vê holê derkete derva yani. Mereqa min jî hebû mesela ser çand û hunerê mesela. Vê awayê derkete derva, vê awayê derkete holê. û ez jî hez dikim jiyana şîvekarî. Resmê min daha zêdetir li ser derûnî yani psikolojiya însan mesela. Ez ne resamekî ne şêvekarekî weka te dîja dibêjin realîst yani yek û yek û wisa şexsî
az nikarim çekim. Liberi az mesela tablo çetkim. Navavi de sureti insana psikoloji insan heye. Çünkü insan cana digri, cana tkene, cana behüzne, cana pişine, cana şahiye. Yani tablomda mesela ev durumu insan, ev halu, ahvali insan. Duhazım ona mesela şani xo bidim evvel, sonra şani insana bidim, şani gerduni bidim, şani tamamen cihane bidim. Ve o daha çok hani xabatam ser portre mesela portre insanı. Belki dema peşamı da zihneki hedi sıkak, hedi insan edini civak yani topluma ke nava xabatemin, nava şuglemin. Ve havay vegal ser yani biyografi jadbişin biyografi o ser portre mesela. Portre insanı mesela. Daha zededir karemin servane yani. Legorimin yani hüner ya jiçan mesela lise jbuni insanı. Jbuni insanı ne jbuni civakiye. Çünkü insan evvel dixwaze xo şanê xwe bide yani xwe nas bike. Şuya wayê mesela meriv çê dike û dinivîsîne, difikire, raman dike û şîve dike ser tabloya mesela. Dawiyê de ev çand huner ku civak jî diecibîne artık ew xebat ji destê Xaliq okê xwe ji destê xwedî xwe derdikeve artık dibe malê wê civakê. Ew xebat dibe artık xebata civakê. Civak çawa bixwaze wisa şîrove bike. Çawa bixwaze wisa xeber bide ser wê wêneyê, li ser wê tabloyê, li ser wê karê, li ser wê hunerê. Ve havay mesela gorî min yani fikra min hebe tamamen çanda huner jbûnî şexsî ne, ferdî ne. Lebelê siyavê dide ser civakê jî yani. Aslında civak jî feyde dibîne. O ew şexs jî feyde ji civakê dibîne. Yani têkiliya navbera civak û ferda bi Tirkiyê topluma birey ilişkisi li ser vê têkiliyê de jî meriv dikare pir şîrove bike, pir pêşvare. Ama gorî min yani huner şexsî ye yani ne jbûnî civakê. Rastî ez naxwazim bikim ser lav siyasetê çünkü tedê her insan çîroka xwe da di dîroka xwe da mesela tişna dît ne tişna nedîtiye. Bejam xwe de o vêga tiştê dikim navberde farqek heye lê belê meriv cihana hilbijartinê meriv ne bi aqilmend in. Yani ew pavêjû ew süreç çi şanî meriv de meriv ya nizane. Dawî de hêdî tedî gotineka zilamê xerbî heye dibêje nokte dawî de digîjin hev. Yani top dibin, cem dibin bi hev. Karê vêga ez dikim yani xebat ez vêga dikim yani veya okê min e hilbijartina min e qarara min e oka min e ez aqlê xwe okê zanistîna xwe min vê tiştî hilbijart nakir. Ama berê tedî meriv ciwantî demekan farklı ye mesela hani. Şuya wê belkî navbera wê de têkiliyek hebe tune be ez nizanim ama vê tiştî ji xwe neqandiye. Xebata min a bi roj mesela ez heta evvelî çay û qehwe difroşim dikaneke biçûk qahwehanekê. Piştî qahwehanê derdê min jî ez tên birê bi atûlya xwe. Ev derveka şikefta min e. Berê gotine mağara. Yani ev der şikefta min e. Heta min vê şikefta xwe da dişêwirim, rûdinêm, dixwim, ramaniyê dikim, li serê xebatê xwe, xizmetê xwe çê dikim. Yani
نهاوی کلکسیون کانو حاضر کم آماده کم شبونی حاضرانه 1023 دا کو pek benim bu kadar mepne galeri yala galeri yani şebe kartı ürete peşande memuri kuanazı mekhabetim mesela peyama من مسألة يقولوا مثلا شو خبات مرة جانا خود كه داوينا مرة جموني هنري جانا خود داون كي يعني بدي مرة شواخو با أفرينا مرة شواخو نوبكة مرة شواخو فيجنكة يعني شنو با يعني هنري جو ساي يعني نرى حتى أكتر جزورة جرينجي بر أصلاً يعني بيش أبدا كيل دي مملكة اللي ولا تجي yani ser bixo seknandın bajarki vaka İstanbul'e pır zor mesela hakikaten meşakkaten çünkü yani dre mervijana xop seri xo işte zor tabast ki rebeliz hevdar mesela projeki ve şive min ev xabatin çetkin xabat seri mevcut ve de gijin asli xo gijin kıymeta xo